civaka melve derib pirani wekî di helbest û kilamê Kurdî da ku derbas dibe Elegez. Wextê dibêjin Elegez mentiqeyeke û navê gundekî jî Elegez e û bi 11 gunda ye. Ev 11 gundana li zimeyê çiyayê Elegezê da yani di bakurê çiyayê Elegezê da divê deşta wê da bicîbûnin û ev 11 gund jî bi taybet bi çanda kurmancî û bi ola êzdatî hemû jiyan dikin. Piranî jiyana wan li ser rênşberiyê ku heywan xwedî dikin û em bibêjin rêşberiya zêde çandinî da zêde cep patates ku li gel me dibin li vir dibin kartof û bi vê cûrê jiyanekî dikin tabî wê hêlê hînkî sar em hêla berojê Elegezê çiyayê Elegezê digirin dest jê re dibêjin deşta Talînê û bi rexê deşta Erîwanê ve digire ku ji aliyê êdirê bigire heta Ardahanê seranser cîranin û heta çiyayê Agiriyê ku cîranin bi taybet ewar kuvanek e di vê kuvanê de nîzkê 300 gund e di nava vê 300 gundî de jî her gundekî de bi daha 20 malê me civaka êzdî hene û bi taybet hemû jî wekî berê kalûbavê me digotin em û Ermeniya li vê derê bi hevra xweş dijiyan û tu problem tune kirî hev li vir jî eynî werkînê ye kîrîwatiyê wa hala jî heye diçin ser şînê hev jî diçin ser şayê hev jî û şîn û şayê hev bi hevra pîroz dikin û qedr û qîmetê wa cîrantiyekî pir xweş û bede bi hevra jiyan dikin kê mezina ku em wextê dipirsin ku em dibên Ermenî divê birêmenin ku em ji Ermeniya pirsikin em dibên Kurd divê birêmenin ji ber çima birêmenin biratî ku bi vê cûrê wekî kirîwin wekî derê xwe hevra vedikin ocaqê hev ziyaret dikin û divê xalê de tu problemkî heta niha nava wa da çînê û îro rojî bîle niha bi du radyoya tê ew kirin nîv saetê bi li ser ol û edetê êzdatî û li ser çand û kultur û aynî bi wî cûrê jî kurmancî hemû du radyo nîv saet saetekî hîn weşan tê kirin û ji saet 7:45 û 8:45 yani saatekî weşan li vê derê tê kirin bi 2 frankasa û ev ji bo gelê me hala jî deriyekî em bibêjin jînê ye ku em dengê hev dûr dibîsin. Ê li vê derê du hev rojnamê me derdikevin ki rojnama yek bi navê Zagros û yek jî bi navê Riya Taze hîn jî derdikevin û digêjî millet. Ê li vê derê hemû di gundê me de ku dersê zimanê Kurdî diçe di heftê de 2 saet 3 saet ku ciyê dersa heye û duwa ew kada dersê zimanê Kurdî û bi tîpê Latînî diçe bi taybet dersdar jî em bibêjin defter jî hemû ji alê dewletê tê fînanse kirin û tê dayîn maîşê wana jî bi wî cûrê tê dayîn û zarê me dixwînin avana jî hil ji bo asîmlasya çê nebil bo milletê me ev tiştane tiştê pir baş e.